Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoşku berayim beromet. Salavu rahmetu bereketa Xwedê Teala li ser me we hemî Müslümanan be. Hoşku berayên qedirbeland di nava me Kurda da hinek însanên Xwedê giravê muhafizekar cana behsa dîn û diyanetê jî dikin derketin, grûpekî derketin, hin kes derketin, çend kesin dixwazin eqîda Müslümana tevlihev bike, dixwazin riya şaş pêşiyên însana bike, dixwazin bir û baweriyê însana tevlihev bike, dixwaze însana ji ser rêya rast sîratel müsteqîm têxe ser rêyê şaş û xwar û çewt û nerast. Tê gotin ku Xwedê Teala ji jinan pêxember şandiye Xwedê giravê ku Müslümanan ev tişta nanî ziman û em bivê gava jin ji Xwedê pêxember gava Xwedê ji jinan pêxember neşandibe eva kêmasîkî li gora bîr û bawerî wan kêmasîkî dibînin. Dixwazin hin tiştê tewşo mewşo hin tiştê nerast û nedicî da bînin ziman ku bibêjin em medayî îspat dikirin ku Xwedê Teala ji jinan pêxember şandî û bi vî awa jî dixwaze serî însana tevlihev bike. Gelê xweş ku birayên birûmet bi qedir bilind hûn baş me gudarî bikin. Esl û esasê dînê İslamê Qur'ana pîroz e. Xwedê Teala kî girî pêxember, kî nekirî pêxember, Xwedê Teala ji me hemiya çêtir dizane. Kî Resulê, kî nebiyê, kî weliyê, kî şehîdê Xwedê Teala ji me çêtir dizane. Dema te tiştê ku xasê bi Xwedê Tealayê te behs kir, divê tu li Qur'ana pîroz, Qur'ana Kerîm tu mêze bike. Xwedê Teala li ser wê mijarê çi gotiye? Werin ew bersîva wan kesê ku rêşaş, kesê eqîdê wan tevlihev, kesên fikr û ramanê wan tewşo mewşo divê Xwedê Teala ji jinan pêxember şandiye em bersîva wan bi yek ayeteke Sûreyê Yusuf ayeta sed û niha bidin. Xwedê Teala di Sûreyê Yusuf di ayeta sed û niha da wiha behs dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselna min qablike illa ricalen nuhi ileyhim min ehlil qura. Sadakallahul azim. Xwedê Teala divêj ya Muhammed me beriya te tenê mêr şandî û me mêr bi pêxemberî şandî ji wan re wehî şandiye. Me beriya te tenê mêr kirî pêxember û ji wan re wehî şandiye. Ew jî min ehlîl qura ji ehlê gundayê, ehlê bajarê ne, ehlê medeniyetê ne ehlê kesî çiyayî an jî kesî em bivê bedewî û ehlê newala û kesî ku ji gund û bajara dûr e. Ji vê ayetê tê fehm kirin ku Xwedê Teala çi qas pêxember beriya Muhammed aleyhissalatu vesselam şandiye tev mêr bûne. Jin neşandiye û ji xwe piştê pêxember jî em bivêjin Xwedê Teala pêxember neşand. Pêşê Muhammed aleyhissalatu vesselam Xwedê Teala pêxember neşandiye. Eva nayê manê ku gava Xwedê Teala ji jinan pêxember neşandibe, jin nekir bi pêxember kêmasiye yan bêedaletiye yan jî heq û hiqûqê em bivê jinan li ba dînê İslamî an jî li ba dînê pêşa İslamê tune bî ba ümmetê pêşa İslamê tune bî. Ev esl û esasî wî tune ye. Lewra jin jî evdê Xwedê ye, mêr jî evdê Xwedê ye. Xwedê Teala di navbera jin û mêrê da ferqê nake û Xwedê Teala sümme heşa zalim nine. Gava jin Xwedê Teala jin bi pêxemberî neşandibe nayê wê manayê em bi qedr û qîmetê jina kêm jê mêra mêr jî jina zêdetir e. Naxir. Di meselê psikolojî da, di meselê fîzîkî da, di meselê terkîb û mizaca jin û mêra ji hev jî hênin ku bar û êrk û wezîfa pêxemberiyê êrk û wezîfeka giran e. Bi piranî jin nikare ji bin wê barê derbikeve. Her wisa mesela serok û serweriyê em bivê nine ku çima jinek nebî serok û serwer eva pêxemberiyê dînê Xwedê ibadet e em bivê manewiyatê de heye li mêj heye rojî heye hin haletê taybet ê jinan hene jin nikare di wan halete da ibadet bikin. Her wisa jin hesasin, nazikin, nazenînin û di meselê rûdanên civakî da di hember bela û musîbeta li qasî mêra nikare berxwe bidin, nikare sebir bikin. Em bê di meselê xwe ew da hekê jin qelstir jî mêra mêr daha zexmtir e. Ji ber van em bivê barê giran, ji ber vê êrk û wezîfa giran
Xwedê Teala ji jenan pêxember neşandiye, ji mêran şandiye. Ev kesî ku iddia dikin di televizyona da, di medya civakî da behsa divê Xwedê Teala ji jinan pêxember şandiye. Xwedê giravê jina Fir'awn pêxember bî, nizam jina kê pêxember bî, xwe wisa nîşan didin her wekî ew vana bivê ji suma heşa ji Xwedê Teala çêtir tişta dizane, Xwedê Teala ji bîr kiriye, an jî em bivê Xwedê Teala şandiye, Müslümanan behs nekiriye, Müslümana veşartî, mümina veşartî, ew hatine bi hin jêderî puç û beredeyê divê Xwedê Teala jin kirî pêxember, esl û esasê wan tune, ji kesî wiha niyet xirab, عقیده وان توش و موش و ریا وان خلو خواری جی سر ریا سیرات المستقیم چون سر ریا دلالت جوان کسا کرد به نویسکار به بری و به باوی و به عقربه و به کید و کیفاویه ده مثلا عقیده و دین دا جوان انسان دور بسکنه سلامتی دنیا ویجید وردایه سلامتی آخرت ویجید وردایه سلامتی دین و دیانت و خدا و همو تشتی و هون جوان انسان دور بسکنه حتی جاره کدن بمند خیر و خوشی دا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته